Duh roja şemiyê tembûrvan û hosteyê çêkirina tembûran Cemal Şêxo ji gundê Qêsim yê bi ser navçeya Raco ve li Efrîna Rojavayê Kurdistanê li nexweşxaneyekê li Tirkiyê jiyana xwe ji dest da ji ber ew bi giranî birîndar bûbû. Dema mayîneke çandî ji berî du rojan di teketorekê de li ser riya gundê Aniya Korê teqiya û çar welatiyên din jî birîndar bûn. Ji derekê ji gundê Qêsim ji Arkê re ragihand ku roja Înê dema hin cotyaran gundê Qêsim yê bi ser navçeya Raco ve dixwestin herin nava zeviyên xwe, mayînek koçekdarên yên bi ser PYD'ê ve çandine li ser riya gundê Aniya Kurê di bin tayerê teketorê de teqiya û di encama wê teqînê de pênc sivîl birîndar bûn û du ji wan bi navê Cemal Şêxo û Mihemed Ehmed Ebdulhenan bi giranî birîndar bûn. Ji bo nexweşxaneyekê li Hetayê li Tirkiyê hatin veguhestin lê ji ber birîna Cemal ya giran piştî rojekê jiyana xwe ji dest da. Ji berî demekê û li wî gundî du caran mayen teqiyan û di encama wan teqîna de welatiyekî bi navê Ehmed Şêxo şehîd bû û çar welatiyên din jî birîndar bûn û du mal bi temamî hatin rûxandin. Tê zanîn ku çekdarên PYD'ê bi hezaran mayen di nava mal û milkên welatiyên Efrînê de çandine û taybetî hejmareke mezin li derdora nava gundê Qêsim hatine çandin piştî vekişandina wan bi temamî ji herêma Efrînê û ev kiryar bûye cihê pirsiyê welatiyên Efrînê ku dema vedigerin malên xwe an jî diçine nava zeviyên xwe di metirsiyeke giran de dijîn û banik dikin ku ew mayîn bi zûtirîn dem werin paqijkirin û hilkirin.